دەستەیە جوان و وەرزیشێ یا کانتۆنا ڕقایژی di derbarê komplaya navnetewiya li dijî rêber Abdala Öcalan de li Reqayê paneleke diyalogê li dar xist. Panel bi amadebûna kesayetên siyasî olî çandî û çalakvanên sivîlgên kantona Reqayê birêve çû. Endamê desteya çavdêriyê yê kantona Reqayê İsmail el Ahmed diyar kir ku armanca komplaya li dijî rêber Abdala Öcalan domandina krîza rojhilata navîne korêbertî dixwaze gelê herêmê jê derxîne. Herwiha hevserokê desteya ciwan û werzîşê yê kantona Reqayê Mezlûm Mehemûd a zanîn ku hêzên destladar dê tu carî bi ser nekevin. Pişt raderiyê nîqaşê li pêşiya beşdaran hate vekir. خلال مشاركتنا اليوم بالندوة الحوارية التي أطلقوها هيئة الشباب والرياضة دەستەیە جوان و وەرزیشێ dibin dirûjmeya hûn nikarin rojnamedarî bikin panêlek li darxist. Me dît ku çawa komplo li dijî rêber Abdullah Öcalan hatiye meşandin û çawa ew dewletên Kobanka Demokratiyê dikin di komployê de beşdar bûn. Me bes ji komployê dewletên naskirî ji herêmê re di serî de dewletên sermayedar bi serkêşiya Amerîka û hevkarên wê dixwastin fikrê rêbertî yê Kobanka aştiyê û hevjiyana azad ji hemû gelên rojhilata navîn re dikir ji holê rakin. تدعو إلى التسامح والتعايش السلمي بين كافة الشعوب بمنطقة الشرق الأوسط أجمعين.